medya xwe me beyanet daye. Me gotiye milletê Kurd eger em bêjin federalîzm federal dewlet dixwaze em li pê ne. Eger ku dewleta serbixwe dixwaze em li pê ne. Kîjan ji bo milletê me baş e em jî wî destek dikin û ji wî hawî ji bo vê îmza kampanya we me tebrîk dikin. Heqetin dest pê kike. Ra bi xêr bigere inşallah. Û dîsa derbasî be. Serçava spasiya we dikin ser navê hevala xwe platforma hemî xêrhatina we dikin. Û va tiştê we jî çalakiya we ser me hemiya jî xwe ne ji bo PDK-ê ser Xuda parê jî kî bêje em Kurd in ji bo azadiya Kurdistanê gele beşdar bibe. Muxabirî ev hêrişê hewa jî tabî em nizanin kî me kiriye, partî kiriye bala dijî azadiya Kurdan in. Çunkî çalakiya me ji bo azadiya Kurdistanê ye. Kî be em wana şermezar dikin helbette. Û ji bo hatina we jî tekra tekra spas dikin. Gelek Da parolar em hazir in çi alîkarî hebe em li pê we ne. Yani pir dîsa derbasî be. İnşallah nasîb inşallah. Wezîfa me hemiya ye. Rast. Welatparêzî ji bo her Kurdekî. Rast. Çawa Musulmanî ji bo me Musulmana ferz e, Kurdînî jî wisa ferz e. Belê, belê. Heqê min e. Hele hele azadî mafê Kurdan e. Hele jiya mirov paş verê naavêje. Yani Kurdistana Iraqê numune gelek mesela rast e jî nivîskar li konîner dipirsin dibê heyra vê halê Kurdistana Başûr çawa be? Xew çawa li hev bikin? Gelek em bêjin partî hene, gelek hizb hene, gelek cemaet hene. Me got numune wek Kurdistana Başûr e. Nêzîkî 10 partî belkî zêdetir bi tevî ku 5 milyon e. Virsî 40 milyon ne. Dibe ku partiyê cuda hebin, em bêjin partiyê İslamî hebin, ê demokratîk hebin, ê wekî ku li ser sol frekansiyê hebin. Bê çawa li Kurdistana Iraqê vana bi hev re tedî hikûmeta nû heqîqeten jî numune ye. Gişa nav xwe de barinde mişke. Heta me çû wan ziyaret kir me got Barzanî û Telebanî tedî nêzîkî 3500 insan ji hev kuştibû. Heta me got gelo çi bû we de ji vê neyartiyê berda û hatin ba hev. Yek ji bo mehfê Kurda got lazim bû me neyartiya nav hev mecbîr kir û me hat li hev hat. Aleykum selam. Berê çinê wekî me gote hikûmet tiştekî jî sürprizî nebû. Ji ber sedemê jî ev dikin yani tevgera bizava Bakurê Kurdistanê hemû ji oldariya bigirin hemû çepkir hem gê çepkirê wa. Em wekî nerînekî wekî birayê xwe hemûyan dizin vê şêweyê hez dikin her rêxistinekî yên Kurdistanê çi oldarî dibin, çi liberal dibin, çi demokrat dibin, çin çepkir dibin. Yani bo me tiştê esasî ev biratiye Kurda ye, Kurdistaniye ye. Ji ber sedemê li Kurdistanê çi oldar bibin, çi cure mezheb be, çi cure nerîn bibin, bê bikaribe mînakî peş da gava dide. Başûrê Kurdistan mînakî gelek baş e di vê warê de. Mînakî gelek serkeftî ye, ne tenya di Kurdistanê di Rojhilata Navîn de mînakî gelek baş e. Yani Kurd tiştekî îspat kirin ki di sedsal dawiya sedsala bîsta da cara yekemîn derfet kete destê wan, vê derfetê xwe jî baş bikar anîn û li Rojhilata Navîn dewletekî demokrat, dewletekî liberal, dewletekî nerm û hemû cureyên bêjin kêmnetewa bigirin heta oldarên cida cida ji Kristiyana bigirin, Kurdê me ne Êzîdî, oldarê me, Müslüman me hemû wekî bira wê derê jiyan û hemû kes bikaribin xwe îfade bikin ew ê tiştê îspat kirin. Yani Bakurê Kurdistanê jî felsefa me dîsa carekî din ew e. Yani Partiya Demokratên Kurdistan û Bakurê Kurdistanê jî li hemû hêzê rêxistinê dina ji wekî bira temaşe dikin, wekî birayê xwe dibînin, wekî parçeyekê xwe dibînin. Li gel nerînê wan her yekekî xizmetê xwe borên ji bo em bêjin nerînê xwe, ji bo bîr û baweriya xwe û ji bo welatê xwe komekî bikin, wekî em birayê xwe dibînin. Em bêjin refleksê me jî divê piçek hevdu tamam bike. Ji ber vê sedemê îro eger li vê derê bibe sibe li ber baregekî dinê çêdibe, du sibe li ber baregekî dinê çêdibe. Du mînakê me gelek muhîm destê me de heye. Yek Başûrê Kurdistanê, yek jî mixabin Rojavayê Kurdistanê. Rojavayê Kurdistanê de derfetên derketiyê çawa xirab bikar tên û çawa jî tê meşandin de alî me hemûya li pişt xwe. Lê car din cem bijin înşallah Xwedê Teala jî qismet bike careke jinê ew kesekî xirabkarî tev digerin heta îro roj bikaribin ji vir şûnda aqlî selîm bikaribe hereket bikin û menfaetên yên Kurd û Kurdistanî neteweperestî bigirin hemû pêşiya min tiştê. Çunkî yên tiştekî me bi hevû vegirê bidin û bi hevdû re jê bizarkin ne vê tiştê. Her miletê kêre fetiyê xwe miletbûnê tune be ev miletê cewaza wî hergav birêva biçe mimkina wî tunekî bi ser jê bikeve. Bi kurtû kurmasî ev e ji bo bawer kir saet 2:05 nîve da jî rêxistinên yên saziyên yên Amedê jî biryarekî girtin çapemenekî pire konferansekê lê li ber hewê jî çêbikin. Li ber çanda me çêbikin. Em piştgiriya xwe ji bo hewê şermezar bikin vê bûyerê jî carekê din e. Carekê din spasiyê we dikim. Xêra xwe ser çawa re hatin. Saet çare bir saet imze me dest pê dike. Ramazan e. Em we jî Pêncî nîve da pire çapemenî. davet dikin ji bo nivîsê. Malê ava.